Li deriyê Sêmalka di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de ye, zarokekî heft salî wenda bûye. Vê sibê Gulîstan Elî dayika wî zarokî ye li gel her du zarokên xwe yek ji wan navê wî Mîran e heft salî ye yê din jî Mêla ye sê salî ye çûbûne deriyê Sêmalka yanî ji bo ku ji Rojavayê Kurdistanê werin Başûrê Kurdistanê. Mîran derdora saet dehê sibê li deriyê Sêmalka wenda dibe. Pêlava wî, sola wî zarokê ku otîzm pê re hebûye li ber çemê Dicle tê dîtin. Niha asayîşa Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê li ser çem li wî zarokî digerin. Heta niha ew zarok nehatiye dîtin. Malbata wî li gel Rûdawê axifî, berî ez werim stûdyo ez li gel wan axifîm. Xwestin ku bi riya Rûdawê em Ba ji temaşevanên xwe re ji xelkê re bêjin ku tiştek we mîran tu zanyariyek tu agahiyek li ser wî zarokê wendabûyî dît malbatê agahdar bikin zehmet nebe. Dayika wî Gulîstan li gel malbata xwe li Hewlêrê dimîne. Berî mehekê çûbûne Rojavayê Kurdistanê bi serdan çûbûn. Dixwestin vegerine Hewlêrê li vegerê jî ev zarokê heft salî wenda bû.